Bismillahirrahmanirrahim. Gelî van alim û mala û şêxê ku girêdayiyê bi wê dewleta laîq û demokrat in. Ew dewleta ku dê bila dîn eleqa xwe bi îşê dewletê newênê û dê bila hakimiyet ji milet re bê, hakimiyetê ji Allah distênê. Digel ku hûn vaqa ayet û hedîsê ku dibêjê xwe ji taxûta dûr bikin, weke bavê me Îbrahîm ku xwe ji qewmê xwe bêrî kiribû, gotibû ez jî ji we bêrî me. Navbera min û we de kîn û buxd û neyartiyê heye. Divê ku em taxûtî red bikin, înkar bikin. Digel vê qasê jî hê jî hûne pê ve girêdayî ne. Bi hinceta hûn divê em ê pê re xizmetekê ji Îslamê re bikin. Ne di bin vê sîstemê de bê em nikarin ji Îslamê re xizmetê bikin. Deriyê camiya wê ji me re girtî bin. Em nekin naxwe wê kî dî bikê? Bi vê nakê ku hûn xwe dixapênin. Û hûn milet jî dixapênin. Ev ya rastiyeke tehl e. Li qusûrê nemêzênin. Ê wekî ku hûn digel vaqa ayet û hedîsa hê jî hûn rê ji xwe re dibînin ku hûn e di bin kontrola dewleta taxût de bin, hê jî hûn xwe jê îçtînab nakin, hûn xwe jê bêrî nakin, hûn mesafê nayêxine bere xwe wa de. Ê naxwe van dewletê Rojhilata Navîn jî û van orgut û partiya jî ku di binê NATOyê de ne. Û emr û fermanê wa pêk tênin û qanûn û nîzamê wa di nav xwe de dikine hakim. Ê naxwe ew jî li gorî xwe heq nîne. Divê ku em nekevine binê NATOyê de. Sîlahê me nîne, qeweta me nîne, tiştekî me tune ye. Ev dewletê Ewropa, Amerîka û Îsraîl û NATO wê Me re herbê bikin, wê zirarê bidine me, wê embargo dênine ser me. Em nikarin dewleta xwe biparêzin. Ewan orguta dibêjin em nikarin heqê xwe bi dest bêxin. Ê nexwe ew jî heq nîne. Got hûn bi vê hincetê hûn xwe bi dewleta taxût ve bigirin. Ê nexwe heqê wa jî wê hebê. Yanî heqê we jî nîne û yê wa jî tune ye. Lê li gorî we wê heqê wa jî nexwe hebê. Allah Teala di vaqa ayeta de ma nabêje Yehûdî û filaha ji xwe re nekine serok û mezin. Yehûdî û file xêra we naxwazin. Gavan va ayeta ji va dewleta re dibêjin, ji va orgut û partiya re dibêjin, heyra xwe bi benê Amerîka û Îsraîl Ewropayê xwe negirin. Evane ti carî xêra we naxwazin, ê dibê em mecbûr in, sîlehê me nînin, qeweta me nîna, ne bi benê Amerîka bê, ne bi wasîta wê bê naxwe em ê çilo heqê xwe bi dest êxin. Dewlet dibêjin, ku em ne di binê natoa wê de bin, wê me re herbê kê, wê embargo dênê ser me, wê em çawa bikin? Va ayet û hedîsa jî. Ku em ji wan re dibêjin ew jî hinceta xwe wilo tênin. Ya van hûn dibine weke hev. Bê çilo ew e a neheq in. Eynî hûn jî bi wî şiklî wîne neheq in. Divê ku hûn xwe ji taxûta dûr bikin, îçtînab bikin. Di bin kontrola laîqliqê û demokrasiyê de îslamê re xizmet nayê kirin. Vê baş zanibin.